کاروانên malbatên Erebên Hawirde ji nav bajarê Serêkaniyê û gundewarên herêmê derdikevin. Lê heta niha bi hezaran koçberên Serêkaniyê di nav kampan de dijîn û nikarin vegerin herêma xwe û li ser mal û milkê xwe. Zekî Hecî koyasanas e û xelkê Serêkaniyê ye ji tora medyayî ya Rûdawê re got rewşa Serêkaniyê taybet e. Ev dibin destê hikûmeta Tirkiyê de bû, rewşa ku awarte hebû. Ev rewşa hanê hêdî zelal dibe piştî xastan ku hikûmet demkî a Şamê mudîr mantîqa jî ayînandiye û carê saziyek ji saziyê wê Tirkiyê teslîmî hikûmeta Şamê dikin. Rewşa Kurdan û girê spî ji rewşa wan li Serêkaniyê dijwartir e. Erebên Hawirde ku dest danîne ser mal û milkê Kurdên herêmê, ne tenê rê nadin vegera wan, lêbelê êrîşî wan dikin û gefan jî li wan dixwin. Ev dîmenê êrîşkirina bo ser otomobîla du welatiyên Kurd e ku gihiştibûn girê spî. Dr. İbrahim Muslim ku akademisyan e û xelkê girê spî ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got Erebên ku piştî sala 2019 li herêmê niştecî bûne û dest danîne ser mal û milkê Kurdan, naxwazin Kurd vegerin ser cih û warê xwe. Kesê ku yani vê dawî hatin ketin mal û milkê xelkê yani ewna dibînin ku Kurd vegerin wê ewna mutederrir bin ji mesela vegeran de Kurdan. Yani ji ber bû 7 sal mal û milkê Kurdan û gundewarê wan û erdê wan istismar dikine. Fe ku Kurd vegerin ewna mutederrir. Ji ber wî hawî evana naxwazin Kurd vegerin. Erebên Hawirde ku çek hilgirtine, ne tenê li Kurdan lêbelê li hikûmeta demkî jî gefan dixwin. Şeva înê li ser Şemiyê hejmarek otomobîlên ewlekariya giştî ya hikûmeta Sûriyê li girê spî hatine şewtandin. Hüseyin Umer, Rûdaw.